Temaşevanê me, ev ciyê niha em lê berê li vir dibistan hebû. Lê ema ne em bêjin kesî dibistan ji miletê gund re ava kir. Ji ber ku dema em bêjin Kurdistan perçe kirin, xwestin miletê Kurd bê hêvî bêlin, bê xandin bêlin, bê welat bêlin. Yanê siyasetek li serê li vê herêmê meşandin, xwestin her kes ji gundê xwe derkevî. Lê miletê gund bi xwe dibistan ava kir, yek jî hev e. A niha em bêjin bi zimanê kurdî heye, bi zimanê kurdî dixwînin. Lê tiştê din bêjim, niha em zarok bûn, Seydayê Cigerxwîn helbestek nivîsand li ser kembera erebî û hukme cemî jî stran got, hukmê îdamê danin. Me nizanî ya qasa mijarek çi ye, bi rastî jî piştî em hêdî dî mezin bûn, me dî yanî çawa xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bê nasname xwediyê welat ne, li ser axa xwe dijîn, lê em bêjin rejîma Be'es ew kiribûn ecnebî. Merheba ji we re. Ser çavat, bi xêr û silamet hatî mamoste. Navê te bi xêr? Navê min Siûd e. Navê te bi xêr? Navê min Ebdurehîm e. Sax be, ser çavê min. Sax be. Em minekî behsa dibistanê bikin. Dibistan me got yek jî ev e. Ne? Ev dibistanek ji wa dibistanê ku bîdayetê de gund ava bûyî ev ji wa dibistan e. Ev mitê de xwendiye. Ev gundiya bi hev re ava kir. Dikarî navê çend kesa bêje? Ên ê kerpîç birîne, ê axanî, ê avanî ye. Sê Tahir bû, Silîmo bû, Sêd Evdê bû, Selhê Erfêt bû, Sêd Mehmûd bû, Mehmûdê Keleş bû, Eliyê Ûsiv bû û zilamê gund tev de alîkariya hevdû ev medrese ava kir. Yanê çiqas em bêjin zimanê me kurdî qedexe kirin lê em bêjin milet li ser welatê xwe li ser em bêjin hêviyê xwe neşikandin. Min di vê medresê de sefê yekê xwend heta sefê şeşa. Piştre min li Qamişlo bekelorya stand, min xwest ez bibim mamosta. Min çû qedima ser mamostatiyê gotine min got te ecnebî yî. Bine. Yanî xandiye giştî astakî bilind jî dîsa ew qebûl nekir çima? Çima ez ecnebî bûm? Gelek kurd bi hezarê kurda sedê hezarê kurda em herimandin Ji nasnamê. Win ecnebî bûn. Belê. Nasnama we tune bû. Nasnama tune bû. Ema win xwediyê gund ne, win xwediyê vê welatî ne. Kevnarê gund in a. Em jî li cem cem dewletê jî win ecnebî bûn. Em ecnebî bûn. Belê. Nasnameyê we tune bû. Nasnameyê me tune bûn. 2012 de ev qerbalixa Golsûrî çêbûyî. Wî çaxî nûka ev biryar standin ku em ê kesê ku nasname ji we hatiye standin em ê careke dî nasnameyê dine wan hekî. Nasnama ku dane me em ji her tiştê xwe hatine hermandin. Ji xwendinê, ji heqê temelek, ji seferê, ji tewzîfê, ji her tiştî em hatine hermandin. Hewîke rût û ziwa dane me. We çawa em bêjin zehmetî nedikişand mesela min biçana cîkî nasnameyê we tune. Ez bi xwe carekê el Dêra Zorê ez bûma mêhvan ez mecbûr bûm ez çûma otêlekê ez nerarezandim ji ber nasnama min a sor qoçana ewa sora ecnebî ya. Min şanî wa kir got te ne xelkê vî welatî çênabê tu li vir razî. Divê te muwafeqeke emnî bênî.